Gelek dengbêjî Efrînê hene ji xwe navê wan bela bûn li dinyayê. Lê em bêjin nifşê berî wan hebûn. Bi rastî jî em behsa dengbêjiya wan bikin, behsa wê kesayetan bikin em dêndarê wan ne. Çima? Ji ber ku me welatparêziya xwe, me dîroka Kurda, me behsa em bêjin qehremanên Kurda, me di riya wan re nas kirin. Gelek şoreşê Kurdî hebû me nizanî, me bi riya dengbêjan nas kirin. Yanî em bêjin niha min nifşik derket, Cemîl û Elî Tucu, Reşîdê Mam Çîçanê, Eliyê Egîl û Cemîl Hubo û gelek dengbêj hebûn, ev dengê wan hebûn. Lê nifşê berî wan hebûn. Ebdê Şerê bû, Hesnazî bû û gelek dengbêjê din hebû. Gelekî ji wan dengê wan tune bû. Çima di wê demê de tune bû qeyd bikirana. Rastî jî ez karim behsa kesayetkî bikim Omer Fewzî. Omer Fewzî yekemîn di Rojavayê Kurdistanê piştgiriya hunera kurdî kir. Çi ji em bêjin hunera Efrîn dibê, Kobanê dibê, Cizîrê dibê, yekemîn wî stran ji hemû hunermendê Rojavayê Kurdistanê re qeyd kir û piştgiriya wan kir. Yekemîn em bêjin Cemîl Oro, Ednan Dilbirîn û gelek dengbêjî em bêjin Rojavayê Kurdistanê yanî rastî jî wî gelek karekî baş kir yanê. Efrîn hat û xwe me xweş e, Heriya sor û qal û qirş e. Efrîn hat û xwe me xweş e, Heriya sor û qal û qirş e. Xeber hatî ji yara me da, dibên yara te nexweş e. Xeber hatî ji yara me da.